Mijara me îro rewşenbîr, nivîskar, helbestvan Elî Evdirehman. Çend gilî berê ku berê ku ez dixwazim îro sê mêvanê me hene, mêvanê nav giranbiha. Ev kurê kurê Elî Evdirehman, Fexredînê Elî Evdirehman helbestvana me yê navdar şagirtê Elî Evdirehman Hinara Tajdîn û lêkolîner helbestvan, nivîskar Têmûrê Xelîl Muradov. Temaşevanên hêja niha ez dixwazim wera vîdeo rolikek wek heval rêjî bilinke nîşan ke wera sewon binêrin û ji vî şûnde em ê gazî mêvanê xwe kin û em ê baxwin besa Elî Evdirehman. Heval rêjî. Êvar baş mêvanên hêja. Mamosta temaşevanên hêja îro Êvar baş ser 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 çawa. Mêvanê me ye. Mamosta Hinara Tajdîn û Rêzdar Fexredînê Elî kurê Elî Evdirehman. Êvar baş. Êvar baş her her kêfxweş im. Kek Ferxedîn tu xêr hatî. Ser ser û ser çawa hûn hatine. Ser ser û ser çawa. Temur can. Sağ Ez jî xêr hatina Ez dê hûn xêr hatina mêvanê xwe dixwazim spasdar im bo we. Ez gelekî pir kêfxweş im wekî îro zindiyê em hev dibînin, hev em ê daha nêz hev nas kin. Disa jî silavê min kek Têmûr Sağ bê. Henar can. kek Ferxedîn we Jî ser çawa tî. me me cehil in. Sağ bê. Sağ bê Leyla Alo. Can. Temaşana o mêvanê me aha. Hinek problemê teknîkî çêbû niha normal. Hûn min dibîzin dengê min tê be? Erê erê. Belê em guhdar dikin. Mamosta hûn min dibîzin dengê min tê be? Belê erê. belê em dibîzin. Mamosta Tê tê. Erê guhdar dikim em guhdar dikin meyane can. Dengê min. Ha deqekî ez derîm dîsa. Maşallah Hınara Tacin çıkay çaqay cahil dibe. He. Herê xuş be Hınar. Zor spas yaxa didme we bûna wan gilî. A Temur jî çıkay çaqay genç dibe. Temurê birê me. Em çav gim bextê me jê sana da. Valla do jî me tu dîtî. 75 saliya Kinyazê İbrahim de. Temur. Erê he. Tu wir bû min Bak- dîtî tu bak, rûniştibû erê. ortê de. Be boyna Wekî dixwazim madem problemê birê. Me jî teknîkî wir bûm. hebûn. Selahaddin Hêvîdar Kuşkê niha baş kuşkê min her. Selahaddinê birêm giş kuro. Mamosta Ha bêje Aha, em ez dibên em giş dibên. dengim tê we? Belê Erê, belê erê. em guhdar Ye dikin. problem ya te de ne ya me tune ye, ya me her sêka jî em dibên. Niha çaye baş e? Dengim te ji wer. Baş. Erê erê. Belki ez rast bikim, ser rastim kamera. Lê bojna dixwazim. Mêvanê me ser ser û ser çawa hatine. Sağ ol. Mamoste hêja Têmûrê Xelîl, Hinara Tajdîn, Elî Fexredîn Elî Evdirehman ser ser û ser çawa hatine. Temaşevanên me hêja ez dixwazim çend pirsa bidim mêvanên me re. Ve gişka re pirsekî dixwazim bidim ji wî şûnda hûn yanî dikarin hûn giş cewabê pirsê bidin eger bixwazin. Dema ku hûn divê dibî besa Elî Ebdirehman tê gotinê hûn çi dikarin besa Elî Ebdirehman her kes ji we qise bike yanî Elî Ebdirehman gor nêrîna we kê bû kî bû? Ka kî dest pê bike? Alo. Yani dixwazin ez dest pê bikim. Erê erê. Kê dixwaze? Hûn ê xeber Heya- ne mamoste. Yani Ali Abdurrahman zanî bo min e, kê ye. Yani em e, berî 50 sala me dest pê kir bi hev re kar kir. Yanî belkî 45 sal wan dera. Û piştra wisa bû ku em ji hevdu qetiyan me bi salan hevdu nedît. Belkî 20-25 salan me hevdu nedît. Îja wextê mirov hevdu nabîne hinekî sar dibe, hinekî bîr dike, hinekî ew evîn kêm dibe. Lê ya Alî Ebdirehman issa ketiye dilê me ku em herojî bîra wî dikin. Yani ez bi xwe yani ew tesîr li wext ku derbas dibe tesîr li ser hevaltiya me bêrîkirina me yani me bi hev re kar kiriye me bi hev re nan xwariye û ez hinekî di redaksiyonê de riya teze de ez hinekî nêzîktir bûm ji xebatkarên din yani me gelek tiştê me yê tevayî hebû ku me hevaltî û dostaniyeke mezin dikir. Paşê ez serva diçûm ku ew weke 30 salî ji min mezintir e. Û wextê hevaltiyê wextê xeberdanê me texmîn nedikir. Paşê wextê xeberdan xilas dibû me digot heyran ev merîkî ha mezin him bi efrandinê xwe ve him jî bi emrê xwe ve bi me re hevaltiyê dike tê wê manê em tiştekin. Yani ez ê paşê hinekî dûr û dirêj xeber dim niha bira hevalên din bêjin. Kerem kin. Mamosta Dengê min tê we? Belê. Mamosta Elî Ebdirehman min sala hezar ne ahan ez guhdar dikim meyan ez we guhdar dikim. Belê belê belê. Sala 1978 min miqalek şandibû kovara Riya Teze wekî çap be min namek stand ji Mamosta Elî Ebdirehman hine pirs hebûn me tev hev safî kir pê riya telefonê. Ew miqala neşir bû. Û sala 1978 de ez Elî Ebdirehman nas dikim. Merivekî rem, dost hiz, welat hiz, welat perwer hazir bû. Her kesî destê komekê dirêjî her kesî bikira. Xwe tu kesî mestir heq mirovekî mezin bû. Wekî xwe tev mezina mezin bû, tev biçûka biçûk bû. Ez rast ez xwe şagirta Elî Ebdirehman dihesibînim. Çimkî xêncî Elî Ebdirehman kesek destê komekê dirêjî min nekiriye boy helbesta boy riya edebiyetê. Nemê nema her bernamekî ez dibêjim ez bejna xwe ber goristana Elî Ebdirehman ditewînim. Mamoste. Ahan ez we guhdar dikim. Her qat tişt Mamoste Henar Tacî çawa min bîstiye Elî Ebdirehman pir merîkî dilnerm bû. Her kesa re pir çawa bêjim zaroka re wek zarok, mezina re wek zarok mezin. Yani tê bîriya min her kes şêwrê wê pirsa wê dikir yani pirs dikir çi dixwaz yani her şayî. Şahiya da ya yekemîn gazî Elî Evdirehman dikirin. Bêjim serşînê dîsa ya yekemîn Elî Evdirehman wir bû. Gişka bi wê dişêwirî her îşê xwe her şixulê xwe. Ez dixwazim ji we bipirsim wek mamoste ça mamoste bû wera yanî ça rê nîşan dikir wera ça hîn dikir. Hûn dibêjin mamoste we yekemîn Elî Evdirehman bû. Ça hînî helbest nivîsê dikir? Belê. Min ez gelekî teze çawa şagirt teze min lingê xwe davêt ber bi wêjayê Min gelek kêmasiyê min hebû, min gelek tişt nizanî. Ça xemxurî nêzîkî min dibû û bi gramatîkî her tişt min fêrî zimanê kurmancî jî dikir. Min heqa baş nizanî çawa hêdî hêdî ez fêr bûm ji Eliyê Evdirehman mehekî şêrê min nêzkaya 250 şêrê min cem Elî Evdirehman man temam serrast kir. Îro cem min dest nivîsarê mamostayê min hene wekî ser şêrê min xebitiye û kitêb gelek kitêb hene wekî ji Elî Evdirehman min pêşkêş standiye alê wî de hatiye îmzekirinê. Ew temam cem min in dest nivîsar jî Ew kitêb jî yek mamostayê min ê yekem e. Xêncî Elî Mamedov tu kes nebûye. Tu kes destê komekê dirêjî min nekiriye nava edebiyatê de, nav dinya edebiyatê. Saet xweş spas dikim. Rêzdar Fexredînê Elî Ez dixwazim ji ve bipirsim bavê ve fikra we de çawa maye yanî bavê ve çawa bav bû? Hûn çi dikarin ji bavê xwe niha bêjin? Bavê min pir bavekî qedr bilind bavê sa wele çi bêjim em gelekî wî ve kibar dibûn heta niha jî wî ve kibar in. Evî gelekî kulfetekî baş tevî emrekî baş tevî jina kulfeta xwe Pakîzer Hecî Sadiq derbas kir. Heft zar jê man. Tu du du xwişkê mala çûna rehma Xwedê. Em du bira yek jî sê xwişk sax in. Me gişka ra высшее образование de gelekî em jê razî ne lê çûna wî ev valabûn hela nayê tijî kirin. Ev çend sal jî derbas bûye ji nav çarê salê heta naka timê dilê me de û bavekî bêqisûr bû gelekî xêncî wî jî gelekî miletê xwe re boy miletê xwe hela em kulfetê xwe alîkî sava zarê xwe başqa bû boy miletê xwe jî gelekî pîjek dikete tiliya yekî de gere rabiya biçiya wira yanî cîkî hinekî nerazî bûn dibû gere biçiya Heq bihaniya heq neheq mezin tayê êla xwe dikir. Timê dilê me de ye. Em gelekî kubar dibin wî va difirin navê wî va bi kitêbê wî va kitêbê wî jî me gişk helfê latînî gişk dane garanê bi komekdariya Têmûrê bira jî qîzka wî gelekî gişk helfê kirîlî kirine helfê latînî latîniya kurdî. Got, Hejarê Şembîl jî komekî da me da. Lal Laliş Turkê mêrkê ewî jî komekî da. Pir baş, pir baş. Asa da. Wisa jî ez pêş birê xwe xwişkê xwe we jî dibêjim bavê me timê dilê me de û em gelekî pê difirin. Bi navê wî ve jî. Niha jî ne nav me lê dilê me de ewî sax e. Asa Medîne meyane cem. Ez dixwazim ji ji vê vê pirsê ji ve re bidim. Rast e dibêjim mala Elî Evdirehman mala mêvana bû. Yani her dem mala we de mêvan hebûn. Kê nexweş dikat jî dîsa dihat mala we de dima rehmelî bîya dayika we. Xaytî dikir, jinê van, zarokê van pak dikir, dibire doktora. Yanî pir maleke mêvan hez bû. Hûn çi bo vê yekî dikarin me re qise bikin? Wala me çavê xwe vekiriye zartî da mala me derê me ber mêvana vekirî bûye. Timê çûna hatina mêvana qewma pizmama hene hebûne. Issa jî em her sê mehê havînê em bar dikirin diçûne zozana. Wira jî wira jî diya min komekî dihatin digot Pakîzer digot golka min divê nexweş ketiye. Rahma lê biya Pakîzer jî heve pînîçîlîn devê vekira tijî kire dibû lê wira bûbû doxtor da diya min. Xwe sawata diya min tune bû lê pir gelekî zana bû. Pir gelekî zana bû. Aslında mala me timê ber mêvan bû û rojek Kî jî qe bavêm timê digot got pavkî zer te timê rûyem spî kiriye ber mêvana. Çiqas jî mal da tiştekî jî tune bû we te hazinga stolek esa vekiriye ça lazim e. Asa. Yanî min xwe mexsûs vê pirsê ji we re da. Evê bi xeberdana evê qisedana besa pînî yanî dermanê antîbiyotîk. Yani min gelek bîstiye ji we. Min dixwaz yani hûn hele qise bikin yani ça Na wala gişka gişka da zara min divê nava wê diçe dermanek dayê da. Em em şer hatibûn wira ciyê gund bûn ji gundî hatibûne Zozanê. Agir vê dixistin lê ya me me gaza malê anîbû gaz balon ça lazim e Me çavê kurmanca wira giş vekir bû. Em şer hatibûn gelek giş giş şeriyeta me hebiya da asa. Hem zara girtî heywana girtî wira hem diya me hem zovî kîlî nar bû hem jî doxtirê zara doxtirê mervê mezin bû jî asa da. Emre. Spas dikim bo gotina we. Mamosta Temurê Xelîl hûn çi dikarin dîsa besa Elî Ebdurehman bêjin? A meriv ha bifikire yanî deh meriv ne nav giran biha. Yani rewşenbîrê me giran biha ji Kurdên Êzdî bibe, Kurdên Musulman ve wextê Sovyet derbas bû yan wî zamanê. Ji wan deh navan deh meriva Hûn dikarin ji wan yek jî bêjin Elî Evdirehman bû. Cihê çenda dikir vê rêzê de Elî Evdirehman bo we gor nê. Elbet em dikarin bêjin niha yanê belkî tu jî nizanî ew kurmanciya te xweş ji Elî Evdirehman tê. Yanî tu ji xûna wê yî ne yanî neviya wî. Îja ew emekê wî ye ku îro tu Kek Fahredîn û kurmanciyeke delal xeber didin. Yanî zarê ronakbîrê me hemû wek we nîne zanî. Niha ez çend gotina ji bînerê me re bêjim ser Elî Ebdirehman ku gelek kes belkî nizanibin. Elî Ebdirehman hûn zanin riya teze ciyekî germ bû. Yanî her kes dixwast wê derê bixebite. Ji ber ku organa Partî Komûnîst bû, organa dewletê bû. Yanî em yek ji xebatkarên Sentral Komîtê de hatine hesibandin. Tedî çend rojname kovar derdiketin li Ermenistanê weke heşt hev ji wana tenê çar hev yê resmî fermî yê dewletê bûn, yek riya teze bû. Îja Her kes dixwest bê wira bixebite, yekemîn kesê ku nexwestiye bê bixebite bi zorê anîne riya teze ew Elî Ebdirehman e. Elî Ebdirehman berî ku bê riya teze li xwendina xwe xilas kiribû li Bekê Unîversîtê hatibû li navçeke Ermenistanê de serokê beşa perwerdeyê bû. Ez dibêjim basergêçerê bû kî derê. Basergêçer, basergêçer. He, yani quliqeke bilind da em bêjin karekî wî baş hebû. Îja wextê riya teze vedibe kadro digerin kî Kurd e kî Kurdî rind zane tên Elî Ebdirehman dibêjin were Elî Ebdirehman dibê eynen karekî min heye karê min baş e ji karê xwe hez dikim ez naxwazim bêm Lê wan sala digotin partiyê biryar daye yanî partiyê wextê gotiye tu jî endamê partiyê nabe ku tu neçî. Enesa anî rêya teze. Anî rêya teze û wî çaxî jî pênc beşên rêya teze hebûn. Yê partiyê hebû, yê çandî hebû, edebî hebû, yê gund hebû, nizanim name û sporê wana. Alî Ebdirehman beşa here bilind dane wî ya partiyê û propagandayê. Yani ew wan sala dihate hesibandin wek cîgirê redaktor. Ew sala 55 bû. Îja ez sala 77 hatim heya teze. Yani ji 77 heya 92 15 sala ez û Elî Ebdirehman me hevaltîk dostanîk biratiyeke gelekî xurt kir. Yani çima dibêjim em daha nêzîkî hev bûn ne ku hinek xebatkarên din ê. Ji ber ku danûstendinê me bi Kurdistanê re hebû. Me kovar û rojnameyê wana distendin dixwendin. Yani Kurdê dervayî welêt ku dihatin ji Kurdistanê dihatin em rastî wan dihatin me dibire malê xwe me digerand vir de wê de lê eva nediçû yanî xweşa serokatiya Rêya Teze nediçû. Ji ber ku digotin tedî qedexe heye ku kesên derva re danûstandina bikî lê me dikir. Yani ewana serokatiya Riya Teze ditirsiya ku wê bêjin xebatkarê Riya Teze bi kesên biyanî re hatine girêdanê. Yani ew yek bal me qedexe bû. Lê ya me xema me nîbû, me danûstandin bi hev re dikir. Elî Ebdirehman heya me yanî odeyê me jî kêleka hev bû. Me bi hev re jî nan dixwar û wextê nan xwarinê jî xwe wek me didît wextê xeberdanê jî. Yani ez hinek tiştan jî bêjim belkî bînerê me wê jî nizanin. Elî Ebdirehman romannivîsê dudan e piştî Erebê Şemo di nav hemû Kurdan de ha li hemû Kurdên cîhanê de. Romana wî ye pêşin Xatê Xanim gelekî deng da. Yekser komkarê çap kir li Ewropayê roja nû çap kir. Dûra çend berhemên wî ye giranbiha derketin wek Morov, wek Gundê Mêrxasa. Û çend kitêbên wî ye helbestan derketin. Lê kitêba wî ye sereke bi texmîna min ew şer çiya dane ku behsa şerê Araratê dike. Rind tê bîra min ku wextê wî dest pê kir ku digo min ji salên şêstî dest pê kiriye heta niha dinivîsim 30 sal pey hev. Çima ewqas wext dirêj kişand ji ber ku ew hewl dida rastî wan kesa bê yê ku tevî şerê Araratê bûbûn û wan sala sax bûn. Niha mesele salê sî ku kesek tevî şêr bibe yanî sala şêstî dibe 50 55 salî wan dera. Îja ew bi riya eşîra xwe hinek ji eşîreta wê Birûka, Qerka ew wana li welê diman. Rastî wana dihat danûstandin bi wan re dikir ew ê ku tevî şerê Araratê bûne. Ji devê wan gelek malûmatiyên giranbiha distendin û wek kitêb kitêba xwe da çap kirin. Tê bîra min ça ew kitêb xuliqî ça meşiya çend salan pey hev redaktorê kitêbê Çerkezê Reş bû û Prîskê Mihoyî jî korektorê wê kitêbê bû. Tê bîra min piştî kar evana diman heya saet neh dehê şevê ser kitêbê kar dikirin, bîr û baweriyê xwe dikotin, rast dikirin, ew cidî dikirin. Tê bîra me Elî Ebdirehman xwarina wan jî bi xwe re ji ber ku ewana heta şev dereng wê derê diman û ew kitêba wî ye Şer Çiya da yek ji sertacên edebiyata Kurdî ye. Yani gelek kes belkî nexwendibin lê ez hêvî dikim ku hemû bixwînin. Heger dor hat min ez ê paşê bi hûrî wera bêjim ça me hemû kitêbên wî min û her du keçên xwe me amade kir me ji kîrîlî kir latînî. Ez ê dereqa wê de jî paşê bêjim niha bira mêvanê me yî dinê xeber din. Paşê ez ê xewim. Baş e. Kerem kin. Deng nayê ha. Deng nayê. Niha çawa ye? Dengê Niha te tê. çawa? Erê erê niha tê. Niha baş e. Erê erê. Hene problemê teknîkî heye ba me. Heval rêjî ez dixwazim hûn helbestek arşîvê Elî Ebdirehman çend yanî helbestên Elî Ebdirehman pirtûkê wê niha ba min in. Rêzdar Elî Ebdirehman Fexrednî Elî Ebdirehman Murad e yanî ez hinek lêkolîn dikim û ji we re bêjim helbestekî xwe dixwîne ew heye min kiriye ça rolêkeke biçûk û dixwazim niha temaşevanê me mêze kin û bibîzin ça xwe mamosta xwe helbestê xwe dixwand. Dereqa roja îro û sibê de dinivîsim. Dereqa evîntiyê û hubê de dinivîsim. Ax çima dereqa diya xwe de nikarim rêzekê binivîsim. Dereqa ers û kursî tebiyetê de dinivîsim. Dereqa hîvi royê û steyka de dinivîsim. Ax çima dereqa diya xwe de nikarim rêzekê binivîsim. Rind gotine. Ji kursî bilindtir esman e. Ji ezmîn bilindtir steyka her bendan e. Ji steyka bilindtir tebeqê ezmîn in. Ji tebeqa bilindtir lap jorê Xwedê ye. Xwedê jî bilindtir minara here bilind diya min e. Ew çavkaniya xewn e, hekiyat e, qîmetê wê tunîne. Axir her dêkê ezab û derdê dinê kişandiye. Ber roja qenc û xirab mîna mêra teyax daye, ax çima dereqa diya xwe de nikarim rêzekê binîsim. Ew şa bûye û giriyaye, coland hejandiye stiraye, birçî û pêxas geriyaye, lingê wê tîş tîşî bûye, ax çima dereqa diya xwe de nikarim rêzekê binîsim. Ne aqil dayika delal hespa siyar bûye, ajotiye, tiving, şûr, qeme, qirme û halet rewşa wê bûne, ax çima derepatiya xwe de nikarim rêzekê binivîsim. Mêrxas e, sîlah dêst de, ber dijmin şer kiriye, kuştiye û hatiye kuştin, lê tu cara teslîm nebûye, ax çima derepatiya xwe de nikarim rêzekê binivîsim. Şerada min nebihîstiye yekî. Yê mayîn re gotibe jin ber aqil û kemalê wê tim sûcde didin dilovanî ax çima dereqatiya xwe de nikarim binivîsim. Wextê dayika Ezîz nişkê ve tê ber çavê min dinya li min teng sar dibe qey ruhistîn tê ser ruhê min ax çima dereqatiya xwe de nikarim rêzekê binivîsim. Dikevim nav mitala nizanim nivîso qelemê kaxez çawa bidim xebatê destêm sist dibin wê demê ax çima dereqatiya xwe de nikarim rêzekê binivîsim xeber siyare ne ez peya ez pey xebera Dê dikulim, kitêba tarîqa dixûnim, qîmetê dê tu ciya navînim, ax çima dereqa diya xwe de nikarim rêzekê binivîsim. Dengê te? Dengê te tê erê. Niha baş e? Baş. Her helbestek, her nivîsareke Elî Ebdulrehman hin şîret, hin welatparêzî pir gelek e. Em bi hewaskarî dixwînin. Dem dewran derbas be, bi qurna wê bimîne, wê bimîne na ser rûpela rûpela, bibe dîrok, bibe hîmê dîrokê. Ez nizanim çi bêjim. Me re me re pir pir girîng e, pir girîng e her nivîsareke Elî Ebdulrehman. Em çiqa jî xeber din, çiqa jî bêjin dîsa em ê kêm xeber din. Gelekî lazim e ekî xeber din û he xeber din. Ekî tu kes ney bîrkirinê çawa kek mamosta Elî Ebdurehman. Ez dixwazim helbesteke Elî Ebdurehman bixwînim we re. Hûn ê îznê bidin. Îzin em gudar dikim mamoste. Çawa îznê nadin? Wê kilamê nestirê. Rê bê girtinê, dinê bibe taristan, erş kursî hev kevin, bibe axir dewran, tenê wê kilamê nestirîn. Rûhstîn ser min rûnê, pûfke ruhê min, min bibin ber şoyê, bişim kefen min kin, tenê wê kilamê nestirê. Min bibe zivistan cemed, nav da xerq bim, Giha bihustek şîn be ser tirba min tenê wê kilamê nestirê. Eger tu bistirê ez ê biçilmisim, çiqil bişkên, belgê zer bin dawaşim, gidî, zulm e ew ê nestirê. Deya zaf diya min zaf nexweş e, birîna wê ya kûr e, dil kirine çarker e, êş wê xedar e, Tenê wê kilamê nestirê. Kul û derdê diya min. Wê wî çaxê qenc be, wextê kur dorê tom bin û bi hev şa bin. A wî çaxî def û zirnê xin, qube bistirên, govend eşq bi bigere, berê kul ji dilê wê derê. Ew ew şêra te got, ew şêra te got, me ew zanbû hema Elî Evraman xwe dibêje ah sat. Wê xwe ji serî bike. Erê wala çavên tijî bûn. Întonasyona wî mîna Abdurrahman. Îja hûn dixwazin niha senek tişta bêjim erê? Belê belê. Têmurê bira. Kerem ke kerem ke. Te hêca dest pê kir te got ew şer çiya da pey Erebê Şemo te heta pê negot. Çi hev girêdana Elî Hevramîn yek jî Erebê Şemo te wa negot. Yanî min carekê nivîsî ew Erebê Şemo ku romana xwe dinivîse dibê min sûd ji ewê girtiye ji Xatê Xanimê. Yani ew biye binge, ew biye binge ku romanê xwe dinê jî nivîsîne Erebê Şemo. Îja niha ez dixwazim çend tişta ser Elî Ebdurrahman wek mirov bêjim zanî. Wa heval dike pir şirîn evro derbas kir bila dike. Îja carekê tedê ew baxçekî me hebû gerekî ew darê wan bikurtisînin jê dikin nizam çi dikin biharê. Got ez wî karî dikarim bikim. Hat mala me yanî rind ew kar kir vir de wê de yanî dixwazim bêjim ez ber wî kî bûm ku rê da ber xwe hat wî karî kir yanî bi zaroka re bi hevala re hevalekî tam qenc bû zanî helal bû şîr helal bû lê wextê tiştekî nerast bidîta Yanî xwedeyê wî biya jî qet tehemûl nedikir. Na mesele xebatkarekî rêya teze hebû ew wek me xebatkar bû yanî. Yanî minaqeşe di navbera wan de çêbû yanî hinek minaqeşe hene ku êdî rê namîne xên ji lêxistinê. Elî Ebdirehman lê xist ewî camêrî pey çend roje re go go min heq kiribû yanî wî rast kir yanî min şaşî kiribû. Ew jî meznaya wî dide kişê zanî wî kesî. Îja Elî Ebdirehman merdaniya wî ewê de jî dihate kişê. Tedî wextê em riya teze de me kar dikir Pere merê me zû xilas dibûn. Yê wî camêrê xilas nedibûn tu cara. Wextê deyn lazim bû me hema tenê ji wî deyn dikir. Îja niha ez bême ser mesela ku me xwest deynê Alî Ebdirehman bidin. Min biryar kir hemû kitêbê wî ji kîrîlî bikime latînî ku ji ber ku heger tenê kîrîlî be çend hezar Kurdê Ermenistanê yê Sovyetê dixwînin zanî yanê nagihîje miletê me. Lê ji ber ku ew milkê miletê me ye gerekê bibe latînî ku bigihîje wan. Min anî çend sala çend meha min û her du keçê xwe me li vira dest pê kir hemû pirtûkê wî kirine yanî ji kîrîlî kir latînî. Îja dostekî me jî hebû lal lalaş li lîsê Diyarbekirê weşanxaneyeke nav û dengê got ku ez ê eva hemû bidime rêzê hemûyan jî çap bikim. Îja hinek kes ji ji kêlekê ve li me dinêrin zanî divê evana sê kes in kar dikin ew qey pere tê de heye zanî yanî yanî bira her kes bizanbe ne malbeta Elî Ebdurrahman ne jî lîsê yanî me me daw ji wan nekiriye dawa pere tenê Kek Fahredîn û birê wî Kek Sulhedîn wextê ez çûbûm Almanatê yani heft heftê saliya akademîsyen Kinyazê İbrahim bû. Ew her du bira hatin zorê pere kirine cêba min gotin eva heqê her du keçê te ne ku kitêb kirine bi kîrîlî latînî. Yani dixwazim bêjim me Ew kar bi dilekî saf da pêşa xwe me got em bi kêmanî hinekî deynê Elî Ebdirehman bidin zanî. Û em pir serbilind in ku îro ew kitêb li gelek mala de hene û ez zanim ku hinek kitêbê wî çapa duda sisya jî çap bûne. Û wê hela hê dîsa çap bibin. Yani tiştê ji destê me tê evanan me karibû bikira û me kir yani dostaniyeke wî ye xurt bi bavê min re jî hebû yani radyoya Êrîvanê ji ber ku radyoyê de jî gelek berhemên wî dihatine xwendin û ewî xwe xwe jî dixwend. Çûyîn hatina me bi malê va jî hebû ya bavê min û kek Elî Ebdirehman. Yanê ew weke ku ji xûna me bû, weke ku em heta niha jî bi rastî bîra wî dikin û wext ew bêrîkirina me kêmtir nake. Bira rehma Xwedê lê be. Em gelek jê spas dikin tevaya gelê me ku berhemên wî heta niha jî zarokê me bi wan berheman tên terbiyetkirin û kurmanciya xwe xurttir dikin. Yanê heger dor bê min ez ê hinek bîranînên dinê jî bêjim. Kerem kin niha bira hevalên din xeber din. Rehma Xwedê dê bavê te ve jî. Sax bî. Belê we karekî tev keçê xwe karekî pir mezin kiriye boy netewa me. Em çap kirin gişke. Sax bî. Bi îzna we min dixwast helbesteke Elî Ebdirehman bixwînim wera hesreta min. Eva rast 62 sal e ez ha fehm dikim 62 saliya xwe de wê helbestê nivîsiye Elî Ebdirehman. Eva rast 62 sal in hesreta te me qurbana bahar havîn zivistana te me. Ez ê bime rê û dirb dilav û pira xêncî nepaka geşk sera dibare. Qumistana ku timê lê bagar bû, meskanê kul derda û tirba şehîda bû. Niha bi zevî, bak, rê û rez, aza gulistan, dinya temam wera dirêje şêvristan. A ez dixwazim hûn ji rewna ser xwe kulî kurd eşîr bona eziya xwe çêkin welateke usa gulistanî bi dilê te de tola bin zulmkarê beyanî. Yani ev helbesta Elî Evdirehman yani her dem ez evî pirtûkê wî pir hez dikim hesreta min û helbesteke bi hezkirî bo min ev hesreta min e. Mamosta Hinara Tajîn ez zan pir helbestê Elî Evdirehman zanin. Kîjan helbeste dikar Belê ez ê jî helbestekî bixwînim. Muhtacê Kurdistanê me. Ez gelekî dûr im, dûr im ji te, dûr im roja şînê û şayê te. Muhtacê te me, mînanî êtîm, ez dinalim, boy wan rêzê şirîn. Ez muhtacê hewa û ava te. Ez muhtacê deşt û zozanê te. Ez muhtacê kevir, koçikê te. Ez muhtacê çiya û baniyê te. Ez muhtacê mêşe û xaliya te. Ez muhtacê gund û bajarê te. Ez muhtacê aqilê bendê te. Ez muhtacê boq û mêrxasê te. Ez muhtacê mekteb û zarokê te. Ez muhtacê zavod, fabrîkê te. Ez muhtacê serbest bextê te û muhtacê dîwan û seka te. Dîsa ew helbesta dîsa bibe pirtûka hesreta min de hatiye neşirkirinê. Yani hinek malûmatiyên din jî bêjim heger kesên ku dixwazin dereqa Alî Abdurrahman zêde bizanbin li malpera me ya Riya Teze belkî hinek kes nas dikin ku RD Riya Teze kom wê derê bernameyek heye ser Alî Abdurrahman him jînenîgariya wî him bi deng tê xwendinê awzyo him jî berhemên wî çend berhemên wî wek mirov û hinek helbestê wî tê de hene dikarin bixwînin. Yani Elî Ebdurrahman kesekî Kurdistanî bû zanî li wan sala li Sovyetê yani tu Kurdistanî bî danûstendinê te bi Kurda re hebin tiştekî pir xeter bû. Her kes jî ji kursiya xwe ditirsiya. Digotin welatê me Sovyet e yani nabe merî bêje Kurdistan e lê Elî Ebdurrahman digot. Alî Ebdurrahman û cara pêşîn jî wextê hinek rê vebû merî here Kurdistanê. Alî Ebdurrahman yek ji kesê pêşin bû ku çû li Kurdistana Rojava yanê li Sûriyê. Piştî wî jî ez çûm û heya wisa ew serokatiya Riya Teze jî ew dikir yanî ditirsiya ku wê bêjin karmendên we diçin welata û Kurd Kurd û Kurdistan propaganda dikin yanî ew ji xwe ditirsiyan zanî ne ku ji me ditirsiyan. Îja hetanî ser derece ser vê yekê jî ew cîgirê redaktorê Riya Teze Amerîkê Serdar heye. Wiya kitêbek nivîsî go wan sala kes nikaribû biçe Kurdistanê evana çûn. Yanî digot evana yanî ji bo min digot yanî ji bo min nivîsî yanî kitêbê de. Kitêba Mukurî ye navê. Ku tenê kesên bi KGP ve girêdayî dikaribûn biçûna wê derê. Yani dervayî welat. Îja heyran yani yani şerme merî tiştê ha binivîse lê ewî îsafa xwe dişewitan zanî yani em bi Kurdistanî bin çima gerekê em bi KGP ve girêdayî bin. Paşê KGP jî tiştekî wisa ne ku 20 salên dawî ya herê ecê were bêjim. 20 salên dawî ji Kurda li KGP kesek xebitiye ew jî qîza wî ye. Yani qîza Amerîkê Serdar. Yani KGP daîreke Sovyetê bû ya welatê me bû ku merî xizmeta KGP jî bikira yani ne sûcek bû. Lê em tu eleqê me bi wan ve tune bû. Yani heger ew welat dixwest wê du wan kesa bika du wan kesa bigere yê ku Kurdistanê ve danûstandinê wan heye. Yani kesek gerekê dû me bigere ne ku em. Heynese min ji bona çi got yani Elî Ebdurrahman nedifikirî ku dikare kursiya xwe winda bike ji bo ku danûstandinê wî bi welatên derva re heye û bi xelkên derva re heye. Yani li welatê me nedidane ber çava ku ev Kurd in. Yani divê biyanî ne. Biyanî jî hemû wek hûn zanin împerialîst bûn di welatê me de. Yani lê ne xema wî bû. Her tişt dikir çi mêvan jî ji Kurdistanê bihatana di vir mala xwe bi roja jî li wir diman digeran jî û mala wî ava û mêrxas bû wextê civînê me xwendekaran jî dibû. Yani komeleke me xwendekaran hebû ya ya xwendkarên Kurd kek Kinyazê İbrahim serekê me bû. Ez jî di komîtê de bûm. Ew herdem dihate civînê me, yanî helan dida me, piştgiriya me dikir. Hinek ronakbîrên çavtirsiyayî yanî ew dikirin ku evana komela û wana danûstendinê wan bi welatên derve re heye xeter in nizam çi lê Kekê Elî ne wisa bû yanî mêr bû mêrxwaz bû û lema jî em hetanî îro jî wî bîr tînin û jê hez dikin bira rehma Xwedê lê be. Kerem kin. Spas. Ez dixwazim helbestek kîjan min pêşkêşî Kek Eliyê Ebdurehman kiriye bixwînim û ew helbesta min ez gumanim her tişt dibêje. Mamostayê min. Rewşenbîrek min re bû mamoste. Gilî gotinê min e xilpo xwe re ew bû hoste. Wiya min fêr dikir bi dilovanî, şirove dikir akademîkî şîrinaya zimanê kurdî. Dest dirêjî min dikir xemxurî, ber min vedikir sirra edebiyatê çawa vekim bacî û derî. Mînanî çayê cûdê cî de radibû, rehm û wijdaniya dil nêzîkî nivîsarê min dibû. Min dixwest bikevim nava meydana çend û wêjay, nik bavîjim bimeşim pêş de. Gelek cara nivîsê min e nerast re dikete dev û dozê, diqîriya davîte ber bager û bahozê. Wekî rê dir ber min aza vebe, dinya edebiyetê nebe şeve reş, qedexe û qut nebe. Çawa hirmetê nedim rewşenbîrê mey nemirî, boy komeka wî ya dilovanî xemxurî. Hertim li ber wêneyê mamostê xwe disenim, gilî gotin û çîrokê dem dewrana dipirsim. Bersîva wan peyv gotina çawa hîve hevîrrej, hevîrtirş tevî hilbesta distirên. Welat perwar e, nemirî ye, Dijî dilê gelê xwe de bi herfê zêrîn hatiye pirtûka dîrokê de. Ber temamiya dilê dilê min ber temiya dilê min dicive tê ser hev li ber bîranîna nikarim bikim bez û rev. Ev helbest min pêşkêşî mamostayê xwe yî nemirî kiriye. Her bijî. Heya min got min got me deynê xwe heta niha jî ne daye kek Elî Evdirehman lê ez min hinek deyn jî dane ez wan jî bêjim ji we re. Yek ji wan e ew komikeke me kurmancî ye kurmancî ya Înstîtuta Parîsê em kar dikin ser zimê. Îja rojekê têma ku min raber kiribû ew gotinên ku kêm têne bikaranînê yên kitêbên Elî Ebdirehman de. Min hemû gotinên Kurdî ku li Kurdistanê hema bêje hatine jibîrkirinê û di nav me de jî kêm kes wana îro bi kar tînin, min wana berev kir, raber kir, çap kirin yan çap bû vir dawîne. Yanî wextê hinek gotin kek Elî Ebdirehman wextê bi kar tîne, Ew komika me de gelek zanyar û kurdzan hene û yanî doktor hene ew hene. Û hineka ji wana digo digo henen ev gotina te hêje got ya kek Elî Ebdirehman bi kar aniye min berî 30 salî berî 40 salî ji pîtka xwe bihîstibû û pey di nav haqa sala de êdî min ji tu kesî nebihîstibû. Yanî dixwaze bêje Elî Ebdirehman gotinên Kurdî yên pîrka min ku berî 30-40 salî gotibû li min vegerand. Yanî ev xezîneyeke ku hinek gotinên Kurdî hene bi kêmanî 80 gotin min derxistibû. Ew wana ber mirinê bûn. Elî Ebdirehman ew yanî bi destê min ew gotin zindî kirin. Zanî niha ewa di ferhengên Kurdî de hene û wê derê hatiye nivîsar ku eva ji kitêbên berhemên. Kek Elî Evdirehman hatine hilanînê û deynekî minî dinê jî min daye yani gelek deyn hene ku ez hela hê bidim lê deynek jî heye ku sed saliya Elî Evdirehman li Almatê çêkirin. Allah kirin kek Fahredîn û Kenyazê İbrahim rahmetî Kenyazê İbrahim wana organîze kiribû Eyzê Ziyo wana. Ez rabûm çûm min wira xeber da min yani ez dixwazim bêjim min dilê xwe rahat kir min tiştekî zêde nekiriye. Lê niha jî em amade ne çi ku ser pişta me be ji bo meznaya Elî Ebdirehman em amade ne her karî jî bikin. Mala we jî ava ku we ev bername organîze kiribû gerekê tu kes neyê bîrkirinê kesên me wisa mezin hene ku li tevaya Kurdistanê de mezin in. Hinek kesê me jî wek akademîk Nadîro û akademîk Kinyaz li tevaya cîhanê deng dane û eva navê gelê me bilind dikin zanî yanî ez lê dinêrim ew kesên akademîsyen karekî wan hebû lê weke ku sibê hetanê êvarê ser kurdayetiyê kar dikirin. Yani ez difikirîm evana karê xwe yê dewletê kengê dikin. Ji ber ku her ro civîna da, her ro kitêb nivîsarê da, çapkirinê da, danûstendinê da, govenda da, şîn û şaya da amade ne. Mala wan ava be em bi we pir serbilind in û em amade ne ku çi bar bikeve ser milê me em ê niha jî bikin. Kerem kin. Mamoste. Me xilas kir. Temam. Spas. Ez dîsa helbestek ez dîsa helbestekî bixwînim ji kitêba Hesreta min. Rewşa jina Kurd. Kofî kitan, qolê zêran, mêzer, ketvî, xala movî, bisk û kezî, bejna nazî, biriyê qeytan, çavê adan, sûret sor e, alcewaz e, navkêlk zirav, gulî galav, tiliyê mûman, lêvê medîn, gerden gaz e, mîna qaza, xizên gustîl, poz qerefil, bazin xirxal, kenê cemal, tiving qirme, hilat qeme, eva rewşa jina kurda, jina kurda, mar li gund da, wek wê tune li tu erda. Jinê me yî kurd timê serbixa, timê qehreman, rex mêrê xwe, hizkirê xwe timê qal û cenga da derketine şêr û pişta pişta gelê xwe sekinîne. Pir xweş, pir baş e. Zanin çi qas ha em yani roman, helbestên nivîskarê din ez bixwînim jî dîsa hasil didim yani firqiya nivîsê Elî Evdirehman dinêrim yani wele wek wê yani gor nêrina xwe ez dibêjim ha bedaw ha wekirî piralî tu helbestvan nanivîsiye tiliyê mûmîn dilê diranê mircan ev gilîna ça bedaw ji jina hatiye got hema ji wan giliya de meriv dûr ve yani şiklê jinê me kurda tê ber çavê me pir yani vekirî bedaw hatiye nivîsar lîteratura wê pir bedaw e yani ez vê dixwazim bêjim. Nizam dengê min hatine yanî na îro ji we re îro problemê teknîkî ji min re hatiye çêkirinê. Tamam têkuşe hele neha nehatiye dawiya xwin. Nikarim ez peyamên temaşewana jî bixwînim. Nizam dengê min rind tê ji we re yanî na wek xatirê temaşewana nakevim. Mehmet Yunus Temurê Xelîl mamosta hêja ez spas dikim ku gelekî zehmete apê me Elî Evdirehman dîtiye û negiyê wî te ra spasî te giş ji we re didin. Hejar Sağ olun, ez jî spas. Ez jî spas. Şemîl nivîskara bi nav û deng Elî Evdirehman bi afirandin ked û emelên xwe di bîra netewê me de her tim jiyan dike û silav û hemû mêvanên we re spas dikin Hejarê Şemîl ji we re spas silavê xwe dişînim mamosta Têmûrê Xelîl kuma me Kurdan. Na na kulîna kulîna divê. Yana Nadirî. Peyam Bapirê min Elî Evdirehman nivîskara Kurd navdar endamê wekîliya rojnamewan nivîskarên Yekîtiya Sovyetê. Kesekî cehaz zîrek bû û kedê wî mezin di dîroka gelê Kurd pir gelek e. De rehma Xwedê lê be. Spas dikin Liyana Nadirî. Memê Alan Süleymanov, Elî Abdurrahman mirovek mezin bû. Bi rastî jî merikî pir mezin bû. Memê Alan spas dikim bo peyama te. Temaşevanên hêja hêvîdar hûn parve dikin rûpêla me. Dîlan Maku tê ewel neviya ve ye mamoste Nera Tajdîn. Hûn her hebin hevalê hêja dilmezin. Spas dikim Dîlan Maku. Leyla şu derguşî rehma Xwedê Elî Evdirehman spas dikin Leyla şu derguşî. Ahyan Demîr rehma Xwedê mamosta mezin Elî Evdirehman spas dikin. Mamoste. Ahan ez guhdar guhdar dikim. Dîsa dîsa helbestekê raberî guhdarvana dikim. Gelo Gelo çima cemed ketiye bedena min? Ne axir havîn e û germî daye ser min. Xudan şirik şirik bedena min dikişe, mîna ceweke avê hûrik hûrik dimeşe. Lav çi cemed zivistan e, ez zeft kirime, nahêle ez ber xwestin dîlekê bifirim. Min ra gotin malxirabo hiba te birin, ji zozan banî û meskenê te wêran kirin. Hêja li min bû zivistan, ba sir û serma, bihar havîn nava dilê min da îd nema. Wê demê min bû tarî, cemedê min zor kir, felekê çerxa xwe çep bada ser min tinas kir. Her helbestek bi lal û dir, bil cewahera gilî gotin têr û tije ye. Cahilê me ez ez temî didim wekî her ciwanekî me bixwîne û fêrî ziman be. Heqa gilî gotinê hene wekî ciwanê me îro nizanin. Kitêbê Elî Ebdirehman da temam lal û dir û gilî gotinê giranbiha hene. Kek Têmûr hûn bîranînê xwe, hûn heval me gelekî nêz bûne, hûn hev re rabûne rûniştine, em çiqas jî we guhdar kin, em têr têr nabin ji bîranînê we. Kek Têmûr kerem kin. Hûn dîsa me re qala kek Elî Ebdurehman bikin. Heyran hinek kar jî me bi hev re kiriye di bernameyê de nayê gotin yanî di bernameyê de nayê gotin. Me karên wisa kiriye ku dikare bê hesibandin wek sirra dewletê zanî yanî ew Yani hinek kes hene ku mêraniya wan zêde ye zanî mêrxasiya wan zêde ye. Kek Elî Ebdirehman bi karê xwe ve bi ruhê xwe ve yani tu zanî hinek kes hene aqilmend in hinek hene bejna wan bilind e hinek hene bedew in hinek hene welatparêz in. Yani ev hemû di nav Elî Ebdirehman de hebû. Yani merî nikare bêje kîjan ji wana serketî bû. Yani ew tiştê ku neviyê wî kurê wî kurmancî ke ha parastine bi saya serê terbiya wî ye zanî. Yani ew wisa merîkî mezin bû ku xanima wî çû rehmetê ez jî çûme şînê rehme lê be. Yanî wek zaroka berxwe diket. Yanî digiriya zanî. Yanî gelek jê hez dikir. Û piştra jî her tişt kir bona nav û dengê wê di dinyayê de bimîne. Yanî malek yanî malbetek mezin kir. Niha mesela hinek kes hebûn gelek kar nikaribûn bikira. Wî orta bajêr de me nikare garajê çêke bal xaniya rêmê tune ne. Ji ber ku ew tevî şêr bibû ordên û mêdalê wî hebûne û dewletê destûr da ku garajekê çêke, garajeke weke xaniyekê çêkir ber mala xwe yanê ber xaniyê xwe tê bîra min ez çûme ewê ew. Paşê birê wî gelek nav û deng bû, pir polîsekî mezin bû. Yanî danûstendinê min bi wî re jî dostaniyeke me hebû. Ji xwe Fexredîn em gelek cara rastî hevdu dihatin rewanê û gelek baş e ku niha jî hevaltiya me berdewam e û yanî ew Ji wê tê ku ev jî heger ne kurê Elî Ebdurehman ya belkî me ewqas zêde hevaltî nekira. Yanî weke ku bîna Elî Ebdurehman ji kurê wî ji her du kurê wî tên zanîn lema ez danûstandinên min bi wan re heta niha jî xurt e. Ez ji wan pir hez dikim. Û Yani em çiqa jî bêjin xilas nabe. Yani Alî Ebdurrahman mêrê heft mêra bû zanî. Yani di hemû derece xwe hem bo malbeta xwe hem bo miletê xwe û her kes jî zane zanê wan sala tu kitêba binivîsî ew me û kitêb mitêb te xwedî nedikir yanî perekî mezin nedihat. Lê tevaya emrê xwe û wî ya berhem nivîsîn, bi dehan çap kirin ji bo xatirê miletê xwe. Mala wî ava û ez dibêm êdî bernama we jî ser hev de tê we got saetek ne. Temaşevanên hêja îro hine problemê min teknîkî çêbûn. Ez we nabîzim hêvîdarim hinek hema carna dengêm tê ji we re. Lê borîna xwe dixwazim bo wê yekê lê dîsa jî ez spasiya xwe mêvanê xwe re dibêjim serserîm serçehêm hatine spas dikim bo hatina we we ez vê momentê Sağ dijwar de we ez nahiştim hûn hatin alîkarî we min re kir. Lê borîna xwe dîsa jî dixwazim pir yanî gotinêm hebû besa Nemir Elî Evdirehman. Elî Evdirehman ça nivîskarek mezin bû me gişka sa jî yani kalkêm bû min jî pir gelek min haziriya xwe dîtibû min dixwast çend helbestê vê xwe jî bêjim carna înternet dertê hinda dibe ez hinekî heyecan im. Gele tişt serîm jî derketin bîram danîne. Lê îro min arşîva Elî Evdirehman de întervyûkî vî gudar kir. Burada Erebê Ehmedê Hepolê bû dixwazim jê re pirs dide divê mamosta divê beriyê pêşiya merivên yanî nivîskar Yanî helbestvan derbazî nivîsa dibin nivîsê vekirî de yanî helbestvan her kur pêşî ku helbestvana paşê dibe nivîskar lê hûn çawa bû hûn ji nivîskariyê derbazî helbest bûn û Elî Evdirehman dibêje tu bîraq ji bîraq dernaxe Ehmedê Delal her kur ji dayika xwe ku dibe hem helbestvan e hem jî stranbêj e. Rast e min yanî riya xwe dest pê kiriye destpêka riya min ji nivîsê dest pê bûye min nivîs kirine yanî roman nivîsine lê niha ez dibînim welaton Weziyeta welatan pir berbat e yanî dilêm dixwaze dilêm dişewite min dest nivîsa helbesta kiriye û ez dixwazim ça helbestvanê berê qurna qurnên berê helbestê xwe hîştine û hele yanî dikine bîra xwe em dixwînin wan helbesta bîra cemaeta me de gelê me de ye ez dixwazim wek helbestê min jî bîriya gelê me de bimîne. Yanî bi rastî jî helbestên Elî Ebdurehman bi rastî jî bîra her kesî de dimîne. Îro mamostên me spasiya ji wan re dibêjim çend helbestê wê xwendin. Bi rastî jî helbestê besa jina Kurd pir yanî ha ça detalî vedike behsa jina Kurd ke ber çavê te de hema şikilê jina Kurd dertê yanî helbestê wê gor min gor sewa min yanî rast e min romanê wê jî xwandiye lê helbestê Eliyê Evdirehman helbestê wî sewa min daha cîkî mezin digire roleke mezin digire yanî jiyana min de ez gelek hez dikim helbestê wê. Belê Çend peyamên temaşevanên hêja min ê peyaman bixwenda lê lêborîna xwe dixwazim. Problemê min înternetê îro heye. Ez spasiya xwe mêvanê xwe re dibêjim. Gelek spas ji bo we. Em jî spasdar in. Em jî spasdar in. Bimînin ser pêlê. Saxbî. Saxbî ez ê derkevim bernamek din ê. Tamam. Gelek spas bo we. Deme xatirê. Ji deme xatirê dibêjime we. Zor spasiya xwe didime we. Spas dikim mamosta Nertaş. Giş bimîn bi xêr û xweşî xatirê we.